Tınande kume bigelheyeke heri berfre rêxistinkirí û civakî pêkanî me namzetên xwe yên hevşaredariyê û namzetên endamên meclîsan diyar kirine. Di vê pêvajoyê de navendên tahakkûmê yên ku li hemberî têkoşîna jinên Kurd a azadî, wekhevî û demokrasiyê hewl didin hemû hicreyên civakî bikin bin tecrîdekê. Bi pêngava demokrasiya radîkala tevgera me ya ji bo rêveberiyên xwecihiyên azadîxwaz careke din têkçûn. Ev pêngava demokrasiya radîkala bi pêşengiya tevgerê jinên azad hatî kirin di tevahiya pêvajoyê û encamên wê de ji bo mehemiyan bû çavkaniyeke mezîna motivasyonê. Ev beşdariya xurta rêhevalên me yên jin a li hem li pêvajoyên namzetiyê hem jî li xebatên pêşhilbijartinê li hemberî xeyala pergala serdesta siyasetekî ji jinan xalî bûye helwesteke siyasî. Lêbelê vê pêvajoyê tiştekî wiha jî nîşanî me daye ku nêzîkatiya me ya etîk û estetîkê ku yek ji prensîbên me yên azadiya jinan e û pîvanên me yên welatparêziyê. Di tetbîkkirina van her du xalên navborî de qesbûnek heye. Ji bo jinên Kurd ev ne tenê zêdebûna hejmarê ye. Lê jinên Kurd divê her di nav vê hewlê de bin ku paradigmaya ku xwe sipartinê û hişmendiya xwe jî di hemû warên jiyanê û têkoşînê de bikin esasî. Bêguman şoreş pêvajoyek jîndar û zindî ye. Tevgera me ya ku di demên herî dijwar de jî demokrasiya radîkal tawîz nedaye bi rêhevatiyeke xurt bi mekanîzmayên rexnekirin, xwerexnekirinê û bi xurtkirina birdozî û wêrekiya ku tu carî ji xwe kêm nekiriye. Dêlîkêmasiyên heyî bikole û çareser bike û avakirina şoreşê bidomîne. Di vê motivasyona me ya heyî veguhere hêzeke ku dê têkoşîna me bi nirxên jinên azad û pîvanên welatparêziyê re bêşert û bêmerc bike yek. Em sedî sed piştrast in ku di serî de namzetên me lê pê re jî hemû rêhevalên me yên jinên ku dê xebatên xwe yên hilbijartinê bidomînin û bi vê baweriyê têkoşîna xwe berdewam bikin. Avakirina jiyaneke azad ku sedema têkoşîna me ye. Rêvebirineke gelparêz û demokratîk a rêveberiyên xwecihî ji xwe re wek bingehekê dibîne û ev bingehgirtin jî berpirsyariyê dide ser milên hemû aliyên civakê. Di rêveberiyên xwecihî de xwe bi rêvebirin ku yek jî pêwîstiyên civakeke ehlaqî û siyasî ye. Bi rêya tetbîkkirina demokrasiyeke radîkal dikare bikeve mêliyetê. Çawa ku hişmendiya rêveberiyên xwecihî alternatîfa herî xurt e li dijî rêvebirineke yeknavendî pêkanîna vê alternatîfê jî têkan e. Bi rêya felsefeya demokratîka ekolojîk pêkane ku azadiya jinan diparêze. Perspektîfa me ya azadiya jinan tê dikoşe. Ku hevsengiya ekolojîk biparêze bihêle ku çand û nasnama xwe bi awayekî azad îfade bikin. Xwecihiyên ku li gorî tehayyula neteweya demokratîk, pirzimanî, pirçandî, pirsnameyî ne tenê bi rêya xeta azadiya jinan dikare pêkane. Bi zanîna vê rastiyê divê ev pêvajoya pêşiya me ne tenê ne wek erefeya hilbijartinan were nirxandin. Ev yek berpirsyariya me ye ku em vê pêvajoyê wek devereyekê bibînin ku dikare tecrîda li ser jinan, ciwanan, gelên Kurdistanê û bi bîr û baweriyên cihê bişkîne. Azadiya fîzîkiya rêberê Gulê Kurd birêz Abdullah Öcalan bi xwe re bîne û paradigmaya wî bike malê civakê. Ev
ve pirsiyarî pêwîst dike ku em vê pergala tecrîdê baş fan bikin û ji wê meyildariyê dûr bisekinin ku dixwaze cihê xwe li gorî kom û aliyên tehakkumxwaz diyar bike. Lazim e ku jinên Kurd di serî de ji bo gelên Kurdistanê û pê re jî ji bo hemû gelên cîhanê êdî ji pozisyona parastinê derkevin û bibin hêzeke avakar. û ev pergala ku ew ava dikin jî divê pergala hevjiyaneke azad be. Armanca esliya hêzên modernîteya demokratîk avakirina hevjiyaneke azad e. Li dijî modernîteya kapitalîst ku her hücreya ku baweriya azadiyê têde li bişkuve, dixwaze bi polîtîkayên kontrolkirin, teşedayîn û girtinê bikevin tecrîdê. Tecrîdekê ku qirqirina jinan kiriye polîtîkaya xwe ya mayînde. Ev jî bi azad hêliştina nasnameya jin û mêrên azad û bi avakirina zemînekî pêkanê ku dihêle di serî de têkiliyên di navbera jinên azad û mêrên azad pêkwerin. û pê re jî dihêle hemû hêmanên jiyanê pevrebûneke azad wek hev û xweser pêk bînin.